Lahmedê du jinên malan nêzîkî 4 sale cil û bergên Kurdî didurûn û difroşin welatiyan. Destpêka dirûtinê jî jin wisa tînin ziman ku berê niha li mal bûne û tu karekê nekirine. Piştî demekê din biryar dane ku kargehekê dirûtinê vekin. Lêbelê nexwestine bi qumaşên normal fîstan bidurun. Ji bona ku çand û kultura Kurdan di nava xelkên Tirkiyeyê de jî bi tenê qumaşên ku motifên Kurdan temsîl dike û sembolên Kurdanê dikin cil û berg. Jin amaje dikin ku alaqeya gel jî ji bo van qumaşan gelekî zêde bûye. Lê ji aliyê din ve jî jin dibêjin piştî qeyrana aboriyê kirîna qumaşan jî giran bûye. Ma hot sero başlamış gerd, ma hirya arkadaşlarıma başlamış gerd, ma fistanın vrazin, bluz vrazin, etek, yani cile kurdi ma vrazin, Türkiye voyn otantik elbise, sokma inon vereşt yani ena ehtiyar omen pema yari kerdiyan vat yani cil veriyen şmasini vrazin, inke ma onin herkes o vrazun, yani bir moda herkes vrazun. Jinên terzî her roj tên kargeha xwe dest bi dirûtina qumaşan dikin. Bi qumaşên ku ji dervê Tirkiye tînin Amedê modelên nûjen derdixînin holê. Ji fîstan êlek bigirin heta şalvarên nûjen jî çêdikin. Armanca xwe a yekem jî dibêjin ku alaqa milletê ji bo van qumaşan zêde bibe karekê wisa kirine. Her wiha bi firotina qumaşan jî bikaribin debarên xwe bikin. Ev 4 sal ez vî kar dikim. Memnun yani hev telefon kir gover arîme yardımî bike ez hatim û dahatim da neçûm sıxıntı jî ye bu malda û dahat ketim nav dernekê îjo jî nikan berdim yani kriz jî hat bela krizê wersekinandî îş nabin. Nedir o? Di terzixaneyê de mirov dikare her cûreyên qumaşên motifên Kurdî bibîne. Qumaşên ku tên dirûtin reng bi reng û model bi modelin. Hêjayî gotinê ku di kargehê de tenê cil û bergên Kurdî ên jinan tê te dirûtin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.